Tedarikên xwarinê. Piştî nîvroyekê Sera û Kayu li baxçeyê mala Serayê dilîstin. Sera, wextê xwarinê. 28, 29, 30. Erê, bi ser ketim. Ez jî dikarim biceribînim Sera. Lê ji bo holkirina bend tu hîn pir biçûk î. Çawa ye tu dikarî hînî min bikî Sera? Wextê xwarinê Sera, ji kerema xwe re ji bo sifre alîkariya min bike. Ez rewşekî din nîşan te bidim. Em ê hev bibînin Kayu. Tu jî dixwazî bi me re bixwî Kayu? Ez li diya te bigerim û destûrê bixwazim Kayu. Diya te got dikare bimîne Kayu. Ma tu dixwazî alîkariya Serayê bikî? Tevika wek ku ew werin ber her kesî tê cîkirin. Wî ev jî çi ne? Ev darikên xwarinê ne. Tu yê wisa bi vana bixwî. Ev, ev çi ne? Lodiliya Çînê ya bi zewze. Ez ji lodiliya Çînê hez dikim. Lê ez ji xwarina bi sebze qet hez nakim Sera. Ev çi ye? Etoreke bi hêk. Meraq neke di nav de zewze tune ye. Aferim ji te re Kayu. Di serî de bikaranîna darikên xwarinê gelek zor e. Kayu fehm kiribû ku ji bo bikaranîna darikên xwarinê divê hinek pratîk bike. Pisîka Sera Olî jî gelek kêfxweş bû ku Kayu mabû şîva êvarê. Ez etora xwe ya bihêk bi destan dixwim. Tu bixwazî dikarî çetel bikar bînî Kayu. Tamam. Sebzeyên xav jî bixwe Sera, gelek bi fêde ne. Bi nêr Sera, Kayu hemû yên teyfikê diqedîne. Lê ew tiştên tu dixwe zewzeyê xeşandine Kayu. Ka tu ji zewzeyan hez nedikir? Lê ez ji sebzeyê çînê hez dikim Sera. Wî ma ew ejderha ye? Erê, ew maskeya ejderha ye. Dixwazî biceribînî? Oo, tu bûyî ejderhayekî pir tirsê hêz Kayu. Wî! Rengê herî zêde jê hez dikim kesk e. Rengê ez jî jê hez dikim kesk e Sera. Kayu, tu çi dikî? Dixwazim darikan bikar bînim. Tu nikarî viya bi bikaranîna darikan bixwî. Bi rastî jî pir dişemite. Tu çawa dikî ka nîşan bide Kayu? Êdî tiştekî ku wê Kayu hîn bikira jî hebûye.